Ji du rojan ve li bajarê Efrînê navê gencên ku dixwazin tevlî ewlekariya giştî li wî bajarî bibin tê tomarkirin. Çavkaniyek ji Ofîsa Ragihandina Rêveberiya Efrînê ji Rûdawê re daye zanîn ku tomarkirin tenê ji bo xelkê Efrînê ye. Dara Mistefa nûnerê Rêveberiya Xweser e li Denîmark ku ji Rûdawê re gotiye, Piraniya kesên ku diçin navê xwe tomar dikin Erebên hawirde ne. Lê li gorî zanyariyên ku Rûdaw ji Nivîsingeha Ragihandinê ya Rêveberiya Herêma Efrînê wergirtiye, tomarkirina navan bi vî awayî ye, ev şert û mercên wê ye. Tomarkirin tenê ji bo gencên Efrînê ye. Ji hîjdê vê mehê ve dest pê kiriye heta 21 ê mehê jî tomarkirina navan berdewam e. Divê xizmeta wan tenê li herêma Efrînê be. Kesên ku temenê wan di navbera 18 heta 35 salan de ye, ew dikarin navê xwe tomar bikin. Her wiha pêwîst e ku hilgirê bawernameyeke xwendinê be, bi kêmanî bawernameya qonaxa seretayî ya xwendinê hebe. Divê ti dawe yan jî dosye ji ti saziyeke yasayî derbarê tawanan li ser wî nebe. Her wiha pêwîst e ew kes xwedî siheteke baş, tenduristiyeke baş be, ji aliyê laş ve guncaw be. Her li ser heman mijarê em bizanibin ka ew ciwanên ku tevlî dibin yan jî navê xwe tomar dikin ji bo ku bibin endamên ewlekariya giştî li Efrînê derbarê vê yekê çi dibêjin me raportek heye ez hez dikim bi hev re temaşe bikim. Li bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê hejmarek genc navê xwe ji bo tevlîbûna hêzên ewlehiya giştî tomar dikin. Tomarkirina navan ji roja duşemê ve dest pê kiriye û hêj berdewam e. Navê min Ebas Hemota ye ji gundê Mabeto me. Ez hatim ez û şababo hevalê min in. Em hatine xwe biseclînin. Em dixwazin bajar yek be, dengkirin û ti mişkile û ti derd çênebin. Û ez 25 salî me, ew hatime, ez tiştê xwe hatime. Û ez naxwazim yanê ti mişkile çêbibin ortax ser vê tiştî. Em xwedî vê bajarî ne. Em dixwazin bajarek yek bê, muwehed bê. Çavkaniyekê ji Ofîsa Ragihandina Birêveberiya Efrînê ji Rûdawê re da zanîn ku tomarkirin tenê ji bo xelkê herêma Efrînê ye. Lê Dara Mistefa nûnerê Rêveberiya Xweser li Danîmark ji Rûdawê re got Erebên hawirde tên tomarkirin. Piraniyê di kesê navê xwe qeyd dikin di ewlîkariya giştî de ya jî dibêjin el-emn el-am, ew piraniyê wana ne kurdê Efrînê ne, piranî ew kesê di penaber re hatine Efrînê ji 2018 û piştî wê re ya jî ew malbatê grûpên artêşa netew ya bi Îtîlaf re berê girêda bû, ew kesê dihatine Efrînê dagir kirine. Beşa duyemîn jî ez karim bêjim ev mijara Efrînê bi taybet girêdaye îtîfaqê dehê Adarê navberê fermendarê Hêzê Sûriya Demokrat Demokratîk Rêzdar Mezlûm Ebdî û Serokkomarê Sûriyê ya Demkî Ehmed Şer'e ew îtîfaq ew peyman Ya dehê Adarê yanî mijarê Efrînê, penaberê Efrînê bi wê ve girêdaye. Ji ber wê ve ev kesê di niha vegerandina vegerandina penaberê di Efrînê bi rewşa ewlekariyê girêdaye û bi rastî ew rewşa ewlekarî bi vê rengî Yanî ne xuya ye û ne zelal e. Li gor mercên ku hatine ragihandin, ew kesê ku bixwazin tevlî ewlehiya giştî bibin, divê temenê wan di navbera 18 heta 35 salan de be û ji aliyê tenduristî ve saxlem bin. Hisên Omer, Rûdaw.